Silav roj baş, hevalno hêvîdarım hûn başin. Gelekî xweşim ji her derê cîhanê heval me temaşe dikin. Wî rojî ta ji Kazakistanê ji me re telefonên taybet hatin heval me temaşe dikin. Pir kêfa me hat, pir kêfxweş bûm. Kazakistanê Kurdê me li wan deran ê Qafqasyayê hûn zanin di zemanê xwe de ji Serhedê çûne wan deran, pêşî çûn Ermenistanê û ji ber rewşên cuda Ermenistanê jî ew sürgûnê Kazakistanê kirin li wan deran dijîn. İja tesadüf Kurdiya min û ya Kurdê me yê Qazakistanê hevûdû digire. Gelekî baş e kêfxweş bûm ji vê derê silav û rêzê xwe ji we re dişînim. Ji Silêmaniyê heval me temaşe dikin. Dost, heval, hevalê me rojnameger. Silav ji we re. Mala we ava. Kêfxweşim. Ji Avustralya, ji Kanada, ji Amerîkayê, heta ji Japonyayê hevalê me li me temaşe dikin. Ji me re peyam têm. Pir şame ji her derê cîhanê êdî heval berê xwe didin me. Heval nu ez hema çend nûçeyên ku mamade kirine ji we re pêşkêş bikim. Îja hevalê me Kazakistanê dibêjin ê me dibe Erebiya me tune ye, Tirkiya me tune ye. Ê bi Rûsî jî kes ji me re ji Kurdistanê nûçe pêşkêş nake. Dibe emane tu mayî. û kanalên din ên cuda ê Kurdî jî dema pêşkêş dikin dibe Kurdiya wan û ya me hev nagire. Ê dibe destê me de tenê tu hê, ew xweş e. Nizanim. Hevando Festîvala Çanda Kurdiya Navnetewî dest pê kiriye li Almanyê milletê Kurd ji her derê Ewropayê rev bi rev vê sibê herekî merivê festîvalê ve ev 33 carin festîval pêk tê. Carê yekem li Frankfurtê çêbû sal 93 bû. Wê demê min jî afîşekî pir mezin amade kiribû. Hûn zanin di eslê xwe de ez resim çê dikim. Salê nodî de min 4-5 sala profesyonel resim çêkiribû. İja ji bo festîvala mezin ya Frankfurtê min 7 metre li ser 6 metro bû. Bi qasî 25-30 metrekare me afîşekî mezin çêkiribû dewleta Almanya wê demê destanî bû serê gelek zorê min çûbû. Berhemekî min ê hunerî cara yekem bû min ji bo festîvalekî mezin afîşekî wisa mezin hazir dikir. Dekorekî pişt sehneyê bû. Hê jî di destê dewleta Alman da ye. Maqsed bikeve qeyda em bizanibin. İja li wê derê niha festîval hê jî didome gelek peyam hatin dayîn ji bo festîvalê hem ji İmraliyê ji Rêzdar Abdullah Öcalan peyamekî taybet hatiye ji bo festîvalê hem jî Rêzdar Fermandar Murat Karayılan peyamek şandiye ji serî çiyên Kurdistanê. Ez ê her du peyama jî bixwînim wekî din gelek nûçe hene di dorê de. Ez hema bi peyama Öcalan dest pê bikim. Eger hûn li bendê bin başê jî em cî bidin Karayılan û wisa dorê de em bidomînin. Tabii Hakan Fidan jî di derbarê YPG de hin tiştan dibêje lê pir go nedinê. Hakan Fidan dîsa benûştî xwe dicî. Dîsa wan şîrovên pergala yani siyaseta fermî ya dewleta Tirkiye tim dubarê dike. Mehmet Çiftçi mala te ava her hebî gelek spas dikim. Hevalê din jî êbûne endam êbûne abone mala we ava. Bi vî şeklî em hinek kanala xwe mezin bikin. Hevamlo ez hema dest pê bikim. Abdullah Öcalan dibêje li sürgûnê nemînin vegerin ser kok û bîra xwe. Araberê PKK Abdullah Öcalan ji Festîvala Çanda Kurdan ya Navnetewî re peyamekî şand got bi yeketiyê tu hêz nikare pêşî li meşa me bigire. Abdullah Öcalan wiha didomîne divê armanc mebesta me ya sereke ew be em tekoşînê li ser axa xwe bimeşînin. Festîvala 33 ya Çanda Kurdan ya Navnetewî li bajarê Dortmundê li Almanya hate li darxistin. Abdullah Öcalan peyamekî taybetî şandiye biraya heyeta İmraliyê. Abdullah Öcalan di peyama xwe de dibêje ez hema cih bidim peyama wî dixwazim qet em nekevin şîrovê jî na ji xwe peyama wî ev e aynê wisa dibêje. Peyam bi tevahî pir nedirêje kin gelek kin hûn ê ku li Ewropayê dijîn di encama neçarî zextan de hûn çûne wê derê lê bi pêşveçûna pêvajoyê re ku me daye dest pê kirin vegera we ya li welêt wê bibe deriyê destpêkeke nû. Tevî hemû zehmetiyan jî we bi çanda xwe, bi ziman, bi ket, bi hunera xwe kokên xwe parastin we tekoşîn li her platformê domand. Îro li welatê me jî ji bo pêşxistina civaka demokratîk pêdiviyeke mezin bi tecrübe bi piştgiriya we heye ku bi tekoşîna we ya li Ewropayê
و بخواه افراندیه. جبر کو پدویا و داره با آزادی دموکراسی و آواکرنه که نو یا جواکی هیه، یعنی بحثا ترکیه و باکور کردستان رشته تناوین دیگه، یعنی پدویا و جغرافیه با آزادی هیه، به دموکراسی هیه، به انشاء و آواکرنه که نو هیه. اف پیواجویا آواکرنه، یعنی پیواجویا که هم دناو دانه یا جنوب آواکرنه و به بشتاریه کسی لسرگونه به هستر ببه، یعنی پدویا ما بوه هیه. هون چونه ولات خریبیه، هونگریانه و دیتیه و مدنیت دیتیه ورن. هیزو قوت خواه روشنبیری مدنیت خواه لسر آخا آنادولیا، مسوپوتامیا، روژات نوین جنوبا بخن فعالیت الوی در جیانه که آبا بکن. تونه نبن. پیواجویا که امنها هول دادن بپیش بخن، پیواجویا ما جنوبا گیهاندنا سرکوکیه، یعنی مدینه سرکوکامه، مدبه سر آخامه، مدبه سر بیر و حافظامه. ev mühime. Naha civîna we ya di Festîvala Çandê ya li Ewropayê de her çi qasî çalakiyekê çandî be jî di aynê demê de beyana îradê ye ku kokên gelê me yê li sürgûnê zindî dihêle. Di encama polîtîkayên bi zanebûn de berî dînamîzma ciwanên welatê me didin derveyê welêt. Yani di encama siyaseteke bi taybetî dane meşandin, ciwanên me, xortê me ji ser koka wan dûr dixin dişînin welatên Ewropayê. Em jê re dibêjin koçberiya zîhnî jî. Erê. Yani Öcalan dibêje bi zanebûn hatiye kirin di encama siyasetekî de pêwîst e em teqez bernameyekê pir alî ya ku rêlberviyekê bigire bi pêş bixin. Bi van şert û mercan jî divê armanj mebesta me ya sereke ew be em tekoşînê li ser axa xwe bimeşînin. Dema em bi hev rabin çi li sürgûnê çi li welêt. Tu hêz nikare pêşî li vê meşê bigire. Dema ku tecrübeya çandî siyasî ya ku we afirandiye û tekoşîna ku em li vê derê dimeşînin eger bibin yek wê di rêya azadî û demokrasiyê de serdemeke nû vebe. Behezkirin bawerî bi piştgiriyê dibêje piştgiriya bêdawî. Rezar Öcalan peyamekî bi vî şîklî şandiye. Êdî hûn bi xwe wateya vê peyamê hûn bi xwe şîrove bikin. Yani ji Kurdên Ewropayê dixwaze tecrübeyê xwe zanîna xwe bînin ser axa Mezopotamya, Anadoliyê li vê derê jiyanê jinûva geş bikin. Yani dewleta Tirkiye tenê ji Tirkara nehêlin, werin xwedî li dewletê derkevin. Ez bawer dikim bi şiklekî hinekî divê baweriya we bi we hebe meydanê ji xelkê re nehêlin. Eger hûn yani em yani yeketiya xwe biparêzin, enha cî bidim peyama Rêzdar Murat Karayılan jî hevano ka em binêrin ew çi dibe ji serî çiyayê Kurdistanê peyam şandiye gelekî giring e. Murat Karayılan di peyama xwe ya ji bo Festîvala 33 de diyar kiriye ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd du pêngavên sereke hewce ne. Heta ku rêbera po azad nebe, çand û zimanê Kurdî azad nebin, aştî nemümkün e pêk were. Du tiştin. Yek, Abdullah Öcalan divê bikare be serbest bigere, çand û zimanê Kurdî divê bikevin bin garantiya netewî ya jî nam netewî. Yani azad be. Peyama fermandar Murat Karayılan bi vî şiklî ye. Gelê me hêja. Ez li ser navê tevgera me hemû hevalê me silav dikim ji bo we serkeftinê dixwazim. Ez festîvala we ya çand û hunerê pîroz dikim. Di pêvajoya ku li dijî gelê me polîtîkayên qirkirin asîmilasyonê tê meşandin, ev festîvala ku 33 salan li bajarên Ewropayê tê li darxistin gelekî giring e. Hûn her hebin, dibêje Karayılan. Ji bo çareseriyê hewceyî bi du pêngavên sereke heye. Ya yekem, divê rêbera po baveyekî fîzîkî azad be. Ya duyem, divê çand û zimanê Kurdî azad bin. Wekheviya çandî pêk were. Eger rêbera po azad nebe, zindan tije bin wê gerîla çawa bikare çekê xwe dayne û vegere. Wê xwişk û biratiya gelên Kurd û Tirk çawa pêk were. Wê aştiya navxweyî ya ku em behs dikin wê çawa pêk were. Eşkere ye bi vî rengî nabe. Destpêkê divê rêbera po azad be. Qedexe werin rakirin. Em dikarin bi vîya wey anca xwişk û biratiya rasteqîn pêş bixin,
aştiya rastîn bi vîya we ancak mümkün e. Em ji vê yekê re amade ne eger çê bibe. Divê herkes ciddiyeta me bibîne. Em ne bêçare ne, dibêje Murat Karayılan. Divê hemû rayedarên dewleta Tirkiye, hemû kesên eleqedar bizanibin. Me heta niha li ser çekan son dixwar, li ser sîleh me son dixwar. Lêbelê di 11 tîrmehê de bi pêşengiya hevrê Besêhozat me pêngaveke girîng daye dest pê kirin. Me çekê xwe şewitandin. Ev ne tiştekî hêsane ji bo me. Ji bo me ew kesê ku li ser çek son dixwar, danîna çekan, şewitandina çekan ne hêsane. Eger em baweyekê stratejîk li nêzê vê pêvajoyê nebûna, me wisa nedikir. Ji ber vê yekê di serî de dewleta Tirk divê hemû kes ciddiyeta me bibîne. Em ne bêçare ne. Çareseriya me heye. Em wekê gelê Kurd, em wekê tevger, li herema Rojda navîn em bihêzin. Divê herkes vê yekê bizanibe û bibîne. Ji ber vê yekê tehdît, gef, hîle, sextekarî, dek û dolab wê tu carî neçin serî li hemberî me. Bila herkes vê yekê wisa bizanibe. Lêbelê eger ji dilî hebe, samîmiyet hebe, em bi rastî jî ji bo aştiya mayîn de amade ne. Rêbertiya me ev biryara stratejîk stendî ye. Em jî piştgiriyê didin vê biryarê. Lêbelê divê mijarê de divê nêzîkatiyekê berpirsiyarî hebe. Bi rastî jî divê pêngavên ciddî were navê te. Bi rastî jî ji bo ku em bizanibin em ketine pêvajoyekê çareseriyê hewceyî bi vê yekî heye. Dibêje Rêzdar Murat Karayılan. Ev pêvajoya tekuşînê ye. Hevalên hêja welatparêzên bi qîmet dibêje. Wisa xîtab dike, pir xweş e. Ev pêvajoyekê gelekî girîng e. Divê em zêdetir bixebitin. Ji her demê zêdetir em tê bikoşin. Divê hevalbendên me, dostê me, rêxistinên dostan, kesên dost welatparêzên Kurdistanî divê serdemê de ne tenê bi roj bi şev jî bixebitin. Em bixebitin. Em destê rêberê xwe xort bikin. Çareserî dikare ancak bi vî rengî pêş bikeve. Eger wisa nebe çareserî pêk naye. Rêbera po ev pêvajo wekê pêvajoyekê tekoşînê diyar kiriye. Ji ber vê yekê divê em tekoşînê ji her demê zêdetir xurttir bikin, bixebitin. Welatparêzên hêja. Gotina welatparêz jî xweş e heval no. Welatparêz berê pir zêdetir dihate bikaranîn. Niha hinekî kêm bîye. Wekê hûn jî dizanin, welatê me Kurdistan wekê bihiştê ye. Lêbelê dijminan ew der veguherandiya dojihê. Ji ber vê yekê li welatê me polîtîkaya koçberiyê birêve birin. Ji ber vê yekê hûn belav bûne li seranserî cîhanê. Ev yek ji bo ku me lawaz bikin kirin. We dît li Bestayê, Cûdiyê, li Gabarê, li tu deveran kesek tune. Ji bo ku me lawaz bikin ev yê kirin. Lêbelê em dikarin vê rewşê berova jî bikin. Li Ewropayê aniha zêdetirî 2 milyon nüfusa me heye. Cîhanekê global e. Pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke global e. Êdî pirsgirêkeke cîhanî ye. Hûn dikarin tekoşîna gelê Kurd û Kurdistanê zêdetir birêve bibin. Ji bo vê yekê divê hûn xwe birêxistin bikin. Di serî de divê jin ciwan dest bi liv û tevgerê bikin. Komûnên xwe ava bikin. Meclîsan ava bikin. Bila herkes xwe birêxistin bike. Divê hemû welatparêz weke dîplomatan bixebitin. Divê xebatkar, kesên rêxistinkerî divê hebin, tim di nava liv û tevgerê de bin. Divê bi awayekî xurt divê ev yek divê em bibînin, dabîn bikin. Divê piştgiriya şoreşê were kirin divê serdemê de. Ji bo em kampanyên nû dema didin dest pê kirin, beşdariyên pir zêdetir çê bibin. Ji hemû serdeman zêdetir vê serdemê pêdiviya me piştgirî heye. Em çalakiyan li dijî qirkirina xwezayê divê em pêk bînin, derbixin pêş. Mesela numune dide Rêzdar Karayılan, gelê me botanê divê silav dikim, çalakiyê wan gelek bi qîmet e, hezkirina xwe, silavê xwe dişînim ji wan re, divê em li hemû tiştên xwe, nirxên xwe xwedî derkevin. Wekî din dibêje gelê me hêja welatparêz, em bi hêsanî negihîştin van rojan, me gelekî li ber xwe da, me pir berdêl dane, em ketin serdemekî gelekî girîng, aniha ne diyar e, ka wê ev pêvajo çawa pêş bikeve, divê em ji bo her rewşî amade bin.
لبلی بریه هر تشتی دویم پنگا و ریبر اپو یا آشتی و جواکا دموکراتیک مشا سوسیالیزم دموکراتیک باوی که خورد به پیش بخن به وی وسیله از سرناوی تغییر ما جنها و جوا حمیارا سرکفتنی دخوازم و حمیان بر رزداری سلاف دکم دبیجم بجی تگوشینا گلی ما وسا اری هوانو نها تشتا کو مروت کاره فهم بکه گلو مروت چت کاره فهم بکه از دبیجم رزدار مراد کرایلان دبیجه باوریه خواهد زیده به دولت ترکیه نینن دولت کی قرکره یعنی هن مساجان ده yani dibe em dibinin ku xwazaya me talan dike siyaseta sürgünê hêjî didome sürgünkirina cîwanên me qedera pêvajiyê nediyar e em ji her rewşê re amade bin ji şer re jî ji aştiyê re jî eger li hemberî me samîmiyet hebe em jî samîmî ne ama samîmiyet xuya nake ji ber vê mesela gotina wî balkêş e em ji her rewşê re amade bin bana mesajin ji bo milletê Kurd ادی اون چه فهم کن هوانو عبدالله öcalan ji aşîrên Ereb ên Sûriye re jî nameyekê şandiye ew jî balkêşe endamê înîsiyatîfa azadiya rêber Abdullah Öcalan ya Sûriye ferzendê Munzur ji ajansa nûçeyên Anhayê re ragihandiye ku Abdullah Öcalan ji rûspiyên aşîrên Ereb ên Sûriye re nameyekê şandiye di nûçeyê de hatê diyar kirin Öcalan di nameyê xwe de rast xîtabê pêkhateyên Ereb ên Sûriye dike di debarê naveroka namê de pir zêde agahî tune ne zêde qet agahî tune di demekê nêz de nameya Öcalan ew ê bigînin berdestê serok û rûspiyên eşîran Wezîrê Karê Derveyê Dewleta Tirkiye Hakan Fidan li Romayê paytexta İtalyayê di konferansekî de behsa YPG dike dîse di derbarê bûyerên li Sûriyê di derbarê YPG'de ka em binêrin çi dibêje Hakan Fidan dibêje ew niha dibînin ku YPG di bi cîhanîna peymana dehê adarê de xwe giran kirine pir pêk nayînin ez difikirim ku ew niha hêvî dikin ku ji krîza ku İsraîl li Sûriye derdixe ji bo xwe derfetan biafirînin elbet wisa ye çima nebe çima dewleta Tirkiye ji krîzan ji xwe re fayde dibîne çima milletê Kurd fayde nebîne çima ji xwe re derfetan avaneke kriza İsrail'e dibe ya Suriye'de be ji konjonktûra siyasî rojata navîn dibe veya tiştekî ne sûçe ne jî eybe elbet mirov ji encamên siyasî dersan derdixe ji milletê xwe re fayde derdixe veya normal e Hakan Fidan ji ber ku tu jî wisayî tu jî wekî Kurdekî faydeya milletê Tirkiye difikirî faydeya Tirkiye difikirî û milletê Kurd jî elbet fayda xwe dikare bikir ne etbe yani ew ne ji bo Sûriyê ji bo şerê li dijî me li wê derê ne ji behs ew dike niha em dibînin ku gelek endamên PKK yên ji Iraq û Îranê bi YPG re kar dikin yani endamên PKK qaşo dibêje hatine derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne li dijî me xwe amade dikin yani di vê derê de Hakan Fidan peyam dide dewletan Amerîkayê welatên Ewropayê dibêje sibê du sibê em bikem Rojavayê Kurdistanê ji niha ve zemîna me amade ye yani endamê PKK xwe fesih nekirine hatine Rojava li wê derê bicî bûne li dijî me ketine mevziyan ketine çeperan em li dijî wan şer dikin mesela ji niha ve vê zemînê amade dikin niha em şansekî didin hem Şamê hem jî YPG ku pirsgirêkê xwe çareser bikin dema em vê yekê dikin em li bendê ne hem beşdarî aramiya giştiya Sûriye bibin hem jî fikarên me yên ewlehiyê ji holê rakin ji bo ku em bigihêjin vê aramancî em hemû amûrên li destê xwe de birayên aştiyanê bikartînin lê dubare dikim tiştî ku em li vir xizmeta wê dikin ewlehiya me ya netewî ye eger kar ber bi xirabiyê ve biçe dibe ku alternatîfekê din nemîne vê derê dîsa gef heye niha hevanno dewleta Tirkiye tim behsa ewlehiya xwe dike ewlehiya xwe ya netewî mîna ku ewlehiya netewî a milletê din tune be mîna ku ewlehiya milletê Kurd tune be milletê Kurd jî ewlehiya xwe difikire hebûna Qesedê YPG ji bo çi ye ji bo ewlehiya wî ye dewleta Tirkiye wextê ku bibe tehdît li ser hebûna Rojavayê Kurdistanê wê çawa be wê demê li ser hebûna me gefa dewleta Tirkiye heye
تشتا کو دولت ترکیه فهمنا که اوه مثلا تی عسکری خسر سینور روجاوا کم دکت بیجه هبونا ما نتوا ما ده خطریه ده حتی خوشه تو ببیجی اجبوته نتهدیتم یا از ضرر نادم هبونته فایده ناکن ام حمید زانن وی رویج آمریکای شیروگرین سیاسی ده بیجن ادی مفهم کریه که دولت ترک دما ده بیجه دما کو پیواجو دا دست بیکرن به بهانه کی دا دست بیکرن نه گوت چه سیاست روجاتا نوین دوگوهره خطریا اسرائیل هیا سینور دوگوهرن جبرویه که جبو که ترکیه جوی پیواجوی زرار نبینه ام به کردان را بکیون نوا دیالوگه شیروگرین سیاسی این آمریکای ده بیجن حمید دره اوه آرمانجا ترکیه اوه پیشی لپرگالا روجاوای کردستانه بگیره بری کو ستاتیو روجاوا وره ناسکرن لنتیو یکبی ام پیشی لی بگیره دبن ناوی چه ده؟ دبن ناوی براتی و خشکو براتی ده پیواجوی سیاسی ده دیالوگی ده مثلا اون بالا خبدنه دولت ترکیه اگر بکی جوی قناعته کو پرگالا ایرو یا روجاوا خراب نابه قصده خبلاو ناکه پیواجوی لترکیه خراب دکه چونکه معنی نامینه yani devlet ki yani emrasi bizanibin hevan novis bir bernamamına haftename hebu hunzana hafte cer estim haftename çetkim Seyit Khan sevinç mivane mi bu acayip insan ki sempatike yani hakikaten mefakir ku az hayrani bime strane pırxaşın az ana nikaram tarif bikin mivane mi bu az hev miş sozje girtiye az dedemin peşme de belki hafta peşyame bu be mivane min ام زندی گودار بکن سترانی بی حقیقتا آنها از نکارم نشانه ببدم ان نکارم تعریف جی بکم سید خان سوینچ انسان بخوازم بکوین یوتیوبایی کارم بکوینه ایجاج مرا پیام جی دشینه نزانم همان نوچین که آمده که نجوارا پیشکش بکم هما کاچد بجه دلدار Osman çid beje dohlu televizyona Suriye seruki Ahmet Şara çeva revitiyen Suriye guhert dbeje dikari Seyda Bedrettin Canım ama o Ramazan Kerim Gazi kanala habiki oroni ruha rica dikim kenge tabii ki Bedrettin Canım ana careki bu mivanemin Canım ana hem eri ama jbos ne jbos stran beji biu acayip dengi xoşe stran şakru vakti dixune jbos sohbeti bu li ez careki din ez bejim da ez bejim navi Seyda ya bejim Seyda da xaza millet heye muhakkak tabi tu tevlibi Seyda Bedrettin Canım ana millet tuxazet bibi mivane min u hem stranan bibeji u hem jî şirove xwe siyasi biki Ramazan Kerim jî eri ez vaktavi hatiye ez bikim mivan roni ruha şqatim mivane mine tamam ez bejim millet dixaze ya roni ruha dibêje ez zêde tevlî nebim her hafte tevlî nebim ji bo zêde xuya nekim li ber çava yek jî kêfayî naye ji dubarekirinê ra Eş dibêjim ronî tişnabe xwe dubare bike tu tiştekî xwe dubare bikî tu ne siyaset xwe dubare dike siyaset xwe dubare dike tu televizyona xelkê nêrî sibê hetayê warê tiştê zanînên xwe tim dubare dikin ê herî kêm dubare dike dîsa emin hakikaten hevan we hema çend tiştê me amade kirine ji were bixwînim tamam me Hakan Fidan xwend niha li Stenbolê hevan no di çarçoveya operasyona gendeliyê de ku li dijî şaredariya Bayram Paşayê CHP hate kirin di derbarê 48 kesan de biryara binçavkirinê hate dayîn serokê şaredariyê Hasan Mutlu jî di nava wan de ye tev hatin binçavkirin li Rojdatê Kurdistanê tiştekî pir ecayîb heye di 20 rojên derbasbûyî de herî kêm 8 ciwanan xwe kuştiye ya dewleta Îranê we dar ve dike têrnake îjo hûn xwe dikujin sebeb çi ye hûn zanî çi ye feqîrî û xîzaniyê ja dewere rehet bijî di vê dunyayê de ya li dunya ew qasa însanên me hene karsazê me hene nikarin di nava xwe de pergalekî aboriyê ava bikin ve însanên me bixebtînin li gorî raporekê rêxistinekê mafê mirovan rewşa xirabiya aboriyê yek ji sedemên serekê yê xwe kuştina ciwanan e çima
fabrika tune tişteki tune ji bo insan bikarim tê de bixebit îdare xwe bikin. Rêxistina mafê mirovan ya hanaya ragihand ku di sê hefteyên borî de 8 ciwanan li bajarê Mehabadê, Sine, Kirmanşan, Hersîn, Kuêş, Bokan, Pîranşarê xwe kuştine, 5 ciwan korin sê keçin. Li gorî şopandina hanayê ya di derbarê sedema xwe kuştina van ciwanan de derketiye holê ku ji ber xîzaniyê, ji ber rewşa xirab ya aboriyê, ji ber zewaca bi darê zorê xwe kuştine. Acayip tiştekî ye. Amnesty International dibê Şerîfe Muhemedî bê şert û merc were berdan. Şaxa rêxistina Afiya Navnetewî ya li Avusturyayê çalakiyên Şerîfe Muhemedî weke çalakiyên aştiyane pênasê kir û got çalakiyên wê nesuçin. Hemû jî ji bo mafê jinan, ji bo mafê mirovan, ji bo mafê karkeran e. Lê niha ew bi gefa darvekirinê re rûbirû ye. Rêxistina Afiyê ya Navnetewî bang li civaka Navnetewî kiriye ji bo hilweşandina cezayê darvekirinê ku li Şerîfe Muhemedî hatiye birîn, cezayê îdamê, dibe ev betal bibe. Di zûtirîn demê de cezayê Şerîfe were rakirin. Bê şert û merc were berdan. Di pêncî kanûna 2023 de Şerîfe Muhemedî li mala xwe ya li bajarê Reşîd ji aliyê hêzên ser bi Wezareta İttihatê ve bê fermana dadwer hate binçavkirin. Min negot Şerîfe Muradî ne, min got Şerîfe Muhemedî. Şerîfe Muhemedî ye. Dibe cezayê wî were betalkirin. Wisa dixwazin hêzên Navnetewî Amnesty International. Di çarê tîrmeha 2024 de jî bi tometa derketina dijî desthilatê cezayê darvekirinê lê hate birîn. Wekî dijî 16 tebaxê yani meha borî ev ceza ji aliyê şaxê 39 ya Dadigeha Bilind ya Îranê ve bi temamî hate erêkirin. Acayip tiştekî ye. Hema nûçeyekî din heye di dorê de ez bixwînim ew jî di derbarê Kurdistanê de ye. Paşê ez ê behsa Barcelona bikim. Qismekî milletê Barcelonayê dawa serxwebûnê dikin, serxwebûna Katalonyayê. Dixwazin ji İspanyayê veqetin ka mesele çi ez ji were bêjim dikare bibe emsal numune ji bo Kurdistanê jî. Navçeya Xurmatiyê ya Kerkûkê li erd û zeviyan ew ê jî. Niha ev mesele erd û zeviyên Kurdan hatine desteserkirin. Ez tiştekî wisa pê hesiyame li navçeya Xurmatiyê ya Kerkûkê hejmareke cotkarên Ereb ên hawirde bi piştgiriya waliyê Selhedînê bi piştgiriya artêşa Iraqê hewl didin destayên ser 180 donim erdên ku dikeve nava sînorên sê gundên Kurdan. Navê gundan Tepesews, Parepar, Elbû Sebah e. Erdê wan têne desteserkirin hem jî bi hewldana hêzên Iraqê. Ez çi jê fehm dikim ev hewldan bi rêya îmzêkirina 7 girêbestan tê kirin ku beşekî ji xwediyên erdan ên Kurd vê yekê red dikin. Niha li gorî gotinê şêniyan heftê da binêrin. Du sê caran herî kêm hêzeke eskerî ya Iraqê diçe gundan. Dibêje van erdan vala bikin. Êdî ne aydê we ne? Ez çawa fehm dikim hûzanin? Mesela her carê du otomobîlên Ereban tên, hêzeke mezin li pê wan tê, hêzên eskerî ha? Tapyê me hene, lê em dikarin pê kar bikin. Tişta ku min fehm kiriye hevando, ev eşîretên Ereb, malbatên Ereb here didin hêzên dewletê dibêjin ka werin em destayên ser van malên Kurdan. İja ew hêzên eskerî jî tên bi zora sîlehê dixwazin Kurdan ji wê derê derbixin ji ber ku soz dane gundiyan. Yani ez dibêjim têda meseleyên menfaetê hene ama aliyên yenekî, aliyên pedekê çi qas ketine dewrê, hêzên peşmerge yan jî meqamên Rêveberiya Başûrê Kurdistanê çi qas ketine dewrê ez wî nizanim. Erê. Ya haya min jê tune ye. Ez hêvî dikim ku gundî bizanibin ku ew ne bêxudî ne. Hevando ez ji Barcelonayê nûçeyek ji were pêşkêş bikim. Li bajarê Barcelonayê herêma xweser ya Katalonya
در روژا نتوی کاتالونیا ده نزدیک 28,000 کسان خوا پیشاندان لدرخست دا کتن کلانان دا خوازا سرخابون هرم خوا کرن. روژا نتوی کاتالونیایی وکی لا دیادا تیزانین خوا پیشاندر به ناو جوزف سرات بیجه ev وکی دریایه دریا راسته لهرتم پیلوی هنه نها ام بدنگن لدما پیلوی ودگره tam de vedere. Yani واتدار داخل الباجر تورستوی اوجی 1700 کس مشیانه درکیدن او قاس مشیانه لی آرمانچ اوه کوجی اسپانیا و قطن سرخابون خوا اعلام بکن. لی پروبلمه که پروبلم چیه وانو پرانیا ملتین کاتالونیا لدجی سرخابونه درد که نه آلیگری سرخابونه نه به تایبتی جوان مثلا هر کو زمان در واسطه و جوان ادی دبن جیهانی نه آلیگری سرخابونه نه یعنی دبیجی ام دکارن پر براحتی به اسپانیا ریج بجین ام دکارن اسپانیولیجی فیر ببن اوه او دبه سبب کو هیدی حرما کاتالان واتیا خوانده بکه جسدی چلی نشته جیهان جی دخوازن رفراندومه که وره چیکرن پشرا لسر بنگه ها انجامان بریار وره گرتن جسدی 38 خلق کاتالونیا آلیگری سرخابونیه جسدی 54 خلق لدجی سرخابونیه بنیرن نیوه نیو جین پرانیا ملت لدجی سرخابونیه سدما کو بشک خلق کاتالونیا لدجی سرخابونیه او زیادتر گرینگی dedim پرسکریکن آبوری پرسکریکن تندرستی خدمت گزاریه دناوا جوانان ده به تایبتی جوانین 18 حتی 24 سالی پشکریه جبو سرخابونه پر کمه دناوا 10 سالان ده جسدی 47 دا کتیه حتی 27 آن یعنی ده 10 سال بری جسد کسا 5 کسان سرخابونه دخواست نها جسد کسان تنی 27 کس سرخابونه دخوازن اف جی نشان داده که فکر جوانان دو گوهره جوان دی پرد خوازن آبورید خوازن حضور آرامید خوازن هوانو وکی دن از لوه بنیرم کال پیامی و بنیرم موچید بیجن هونتف بخیر هاتن مالا و آوا هوانوش کرم خراج بیر نکن هم اندامتی و هم جی آبونتی نها از نل استودیا خمه هون زانن از آنال خریبی ملولاتی که جدا مه نه پرگالا منا کامرایه نه جی سیستما من نه جی اینترنت ما پر باشه جبرویه که از پر نخوازم دریج بکن آنجا او قاست کرم جا وقتی که مرو استودیا خانه به هوانو کنسانتراسیون مراجی tam 7 چنابه نه ده شیروین سیاسی ده نه ایدن ده وقتی که مروف لستودیا خوابم باشتره باشه ده نوع هفته ده از هول بدم هن رپورتاج نوچی بکم به هوالاره او میوانه که هم پیشنیاز کن از وانا دعوت بکم هوالنا مالاوه آوا هر هبن که از نوچین ده قداوی بنیرم به دستوره وی تشتکی هبه جانا ده نوع برنامه ده تشتین عجیب چیه دبن از خاطر جواد خوازم هوانو ابجی هجمارا عجماندن مد بکیمش کرم آخره ابجی کانالا میا اوه یدگه اگر هم بکرم ببین آبونه بدران داره مودراتور اگر هم ببین آبونه سبی دوست به کانالا میوره گرتن قضایی کی بلایی کی چه به قنبه کانالا کی می یدگه هم بکرم تید بریاوی خواهی فاده بکن باشه بخاطری و سلاو رئیس بانو